Saziyên bajaroka Girbawî piştgiriya Şaredariya Qamişloyê dest bi pêngavekî paqijkirinê kir. Şêniyan diyar kirin ku ger mirov karekî paqij bike, divê destpêkê zîhniyeta wî paqij be. Her wiha bang li hemû civakê hat kirin ku li paqijiya bajar, bajarok û gundê xwe baldar bin. Erkekî her kesî ye. Dema ku mero paqij be gerek zihniyeta me jî berî her tiştî paqij be. Ku bikaribin karê xwe bi paqijî bimeşînin. Şoreşa me ku dest pê bûye a însanî ye, a exlaqî ye. Ji bo wilo jî berî her tiştî gerek em paqij bin. Em ji xwe dest pê bikin û em derkevin nav bajarê xwe, em ê paqijiya xwe temam bikin û em bi hêvîn ji hemû miletê me ê gund, derdor me, çi şaredariyê me hene ji Rojavayê Kurdistanê hemî bigir, karibin rabin bi himla paqijkirinê.